Ez ê ji we re behsa komkujiya Helepçe bikim. Helepçe bajarekî Kurdistanê ye. Kurd gelekî jê hez dikin. Xwestin tune bikin lê tune nebû, zindî ma. Di bahareke kesk ya 1988 de hate bombabarankirin. Xelkê wê rastî xeniqîn û qirkirinê hat. Helepçe paytexta Şarezor e, li binê çiyayên Hewraman hatiye avakirin. 70 kîlometran ji sînorê Îranê dûr e. Şerê Îran û Iraqê êdî bi dawî hatibû. Her du alî jî gelekî westa bûbûn. Îranê dest bi operasyoneke mezin kir. Nav lê kir Operasyona Wel Fecrî Deh û êrişî devera Hewraman û Helepçe kir. Beşek ji Şarezor dagîr kir. Yekemîn teqeya şer şeva 13 li ser 14 meha Adara 1988 dest pê kir. Îranê bi tundî Helepçe topbaran kir. Roja 15 meha Adarê pasdarên Îranê bi motoran derbasî nava Helepçe bûn. Roja 16 meha Adarê jî serê sibê hêzên Îranî û hinek hizbên Îslamî di nava Helepçe de belav bûn. Çûne mizgeftan, slogan avêtin, gotin, La şerqiye, la xerbiye, Cumhuriye Îslamiye. Idî hikûmeta Be'es ya Iraqê felaketa herî mezin anî serê Helepçe. Roja 16 meha Adarê nêzîkî saet 12 nîvro balafir rakirin ser ezmanê Helepçe bi napalma bomba baran. Li Helepçe êdî qiyamet rabû. Bû hawar hawara her kesî. Xelkê xwe avête her aliyekî. Lê her kes li jêrzemînekî digeriya ji bo ku xwe biparêze, xwe ji gaza kîmawî biparêze, nexeniqe. Kesên ku rê peyda kirin reviyane Îranê. Ji ber mirinê direviyan. Li ezmanan jî balafirên Iraqî Helepçe bomba baran kirin. Bajar di nava gaza kîmawî de hiştin. 5000 kes şehîd bûn, 10,000 kes jî birîndar bûn. Elî Hesen Mecîd endezyarê kîmyabarankirina Helepçe bû. Navlêkirin Elî Kîmawî. Wê demê dengê wî hatibû tomarkirin, digot rehmê li wan nekin, hemûyan bi gaza kîmawî bixeniqînin. Ew jî piştre weke sûcdarekî şer. Roja 25ê meha yekê 2010an hate îdamkirin. Zêdetirî 10 balafirên şer Helepçe kîmyabaran kirin. Tê gotin ku 200 bombeyên kîmawî, xerdel, siyanîd û fosfor bi ser xelkê Helepçe de avêtin. Kesên xwe di jêr zemînan de parastibûn ew jî demeke dirêj mirî yan jî xeniqî man. Mal bi ser wan de hatibûn rûxandin, êdî ew bajarê şên bûbû kavil. Bajarê Helepçe û hemû devera Hewraman kirin navçeyeke qedexekirî. Piştî nemana şerê Iraqê, êdî Iraqê dest bi nefîkirina xelkê kir û ew koçberî deşta Girdeçal û Bayincan kirin li Hewlêr û li Silêmaniyê. Helepçeyiyên ku ji Îranê vegeriyabûn jî rejîma Iraqê ew sirgunî Nugre Selman kiribûn. Hejmareke mezin ji xelkê hatine enfalkirin, gelek ji wan bê ser û şûn man, gelek jî bi kom avêtine çalan. Piştre Helepçe di dema hukimraniya Kurdan de rabû ser piyan. Roja 13 meha Adara 2014 bi fermana Serok Nêçîrvan Barzanî Helepçe bû parêzgeh. Lê hikûmeta Iraqê heta niha jî kesên ku li Helepçe ziyan dîtine qerebû nekiriye. 119 zarokên Helepçe heta niha wenda ne. Malbatên wan daxwaza dîtina zarokên xwe dikin. Heşt zarokên wendabûyî hatine dîtin. Çiya Teyib û Şiwan Mihemed daxwaza testa DNA dikin. Ji bo ku bizanibin ka zarokên wê malbatê ne yan na ku ew xwedî kiribin. Jiyan Kameran jî ku dihate gotin ew benaz e, piştî ku testa DNA hate çêkirin jê re diyar bû ku ew ne ew e. Pêwîstiya 972 birîndarên Helepçe bi dermankirin û çandina organên nefesê heye. Komeleya Kîmyabaranê li dijî 25 kompanya û kesayetiyên cîhanî doz vekiriye. Dibêje. Wan çekên kîmawî firotine Iraqê. Wê komkujiyê Helebçe li seranserê cîhanê kire sembola aşîtî û nimûneya bajar û miletekî mezlûm.